Belê Abbas, ya rastî li mezintirîn bajarê Tirkiyê li Stenbolê bêguman desthilat kêfa wê li cih e, ji encaman gelek kêfxweş e û dilgeş e. Lê tevî li aliyekî jî amadekariya gera duyemîn dike ku di 28 Gulanê de ji niha ve peyamên giring radigihîne aliyê desthilatê ku di wir de careke din Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi ser bikeve lê eniya muxalefetê di vî warî de gelekî xembar xuya ye. Çavdêrên siyasî encamên ku derketine holê jê gelekî şaş û metal mane ya rastî. Yanî gelek medya û her wiha nivîskar û gelek aliyên hem nêzîkî opozisyonê û hem jî nêzîkî desthilatê jî şaş û metal mane. Yanî di vê serdemê de hiç ev encam nehatin nedihatin çaverêkirin li gor şîroveyên wan ku di rojnameyên îro yên bi taybetî Tirkiyê de derbas dibin. Her wiha şîroveyên li ser ekranên televîzyonan jî heman şîrove derbas dibe. Erê li aliyekî dibêjin aramî bi aramî çû serî lê belê encamên ku pêk hatine û encamên ku di hilbijartinan de hatine berdest ev yek bûye cihê şaş û metaliyê li aliyê bi taybetî deverên çavdêrên siyasî, şirovekar û bi taybet jî li eniya muxalefetê. Niha mêvanekî min heye Abbas, nivîskar Azad Saniç. Ez dixwazim vê yekê esas ji wî jî pirsyar bikim. Kekê Azad Saniç hûn bi xêr hatin. Yani ez dixwazim bizanibim ev encam dihatin çaverêkirin gelo hûn wekî nivîskarekî li bajarê Stenbolê ne hûn jî nebzê Kurdan dizanin, nebza hilbijêrên vê dirê jî dizanin. Hûn çi dibêjin ev encam we çaverê dikirin gelo? Yani em hêviya ev qasê nebî. Yani me belkî çûya tura dudiyan li belê ev qas arayê da ferqekî zêde ku sedê xar û jor arayê da 4-5 milyon rey ferq heye. Ev ferqa hanê nethate zanîn, nethate dîtin. Yani dihat serenser me melehze dikir li belê îro siyasetmedarê Kurd û Tirka jî hemî jî nav çawa ku te jî gotî nav ekranê de şoqekî nava şoqekî de ne. Ev çi bî? Yani ev qas tengasî, ev qas nava aborî de problem, nava vî erdhejê de nava ku hate çadir hatine firotin falan. Ev qas tişt ku hate serê Tirkiyeyê û serê Kurda dîsa jî serokkomar ku tu tişt wead jî nekir. Tu weadekî wî jî tuneyî dîsa ku ev qas rey ku karî bista, ev qas deng ku karî bista ne tiştekî balkêş e belê. Yani digel ku di erdhejê de we berî niha behsa wê kir, yani problemên danîna konan hebûn, her wiha şerpirzetiyê rû dabû. Yani li deverê jî wekî ku encam li gor dilê dîlokiyan e. Hûn ê çawa bêjin vê yekê çawa şîrove bikin? 21 sal çawa ku mirov iqtidarê de bibe, çawa 21 sal iqtidarê de bibe, mirov ji xwe re dikare hende taban û mirîdan çêke. Tabii Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan vî 21 salê de hende mirîdan ji xwe re çêkir. Ce ev mirîd ev qas zêde bî, belê me ez xwe zêde melehze nedikir. Yani aliyê aboriyê ve ji xwe re mirîdan çêkir, aliyê siyasî ve mirîdan çêkir. Ev mirîd çi dibe bila bibe, Erdoğan her tim serkeke, sertêxe. Yani tabii ev tişta erdheja ku Kurdistanê de çêbî ku Kurd erdhej de nemirin, ayê ku erdhej de nemirin, sarman mirin, birçîbîne de mirin. Dîsa jî eva Kurd de nava mirîdiyê de karîn dengê xwe bidene Recep Tayyip Erdoğan. Tabii eva tiştekî balkêş e gelekê sosyolog û psikolog evan tiştan lêkolîn bikin yani çima ev çi ye ku îro Kurdistanê de tu hereketekî terorî tune ye. PKK tu hereketekî, çalakiyekî terorî nedaniye. Ser navê terorê dîsa karî ji xwe re dengan bistîne. Yani tabii hûn wê bi çi ve girêdin? Mesela îro civaknasên navdar yên Tirkiye, siyasetmedarên navdar jî mesela dibêjin desthilat ne bi dengê netewperestan bi ser ketiye. Tehlîla wan ew e. Dibêjin eger bi dengê netewperestan desthilat bi ser biketa, di serdema ku AK Partî proseya çareseriyê dabû destpêkirin, naxwe wê dengê wê biketana. Lê di wê demê de jî dengê wê bilind bûn. Yani li aliyekî dibêjin yani piştgiriya Partiya Çep ya Keskan ya bo Kemal Kılıçdaroğlu nebûye sebeb ku dengên Kılıçdaroğlu dakevin esas. Yanî hûn vê yekê çawa dibînin baş e? Yanî madem netewperest nebûne bandor di encamên vê yekê de ya ku desthilat di vir de dîsa careke din xurt derketiye sebeba wê çi ye? Hûn xwendineke çawa Yanî tabî Partiya Keskan ku navê wî ne taybet ku HDP jê re tê de gotin tu programekî, projeyekî nedanî pîşiya Kurdan. Tu tişt ji bo Kurdan negot. Tenê Gotinekî wî hebî ku evî têrê nake, bila Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan biçe çi dibe bila bibe. Tabi ev ne polîtîka ye. Çaxa ku tu tu polîtîkayekî nedenî pişiya Kurda, Kurd ti te ceza bikin. Çimkî Kurd polîtîk e. Kurd zana ye, Kurd siyasetmedar e. Yanî em lê dinêrin mesela Partiya Çep ya Keskan bi giştî li Tirkiyê nêzîk du milyon deng ji dest dane. Yê li gelek deverên ku mesela parlamenterên wê hebûn, Ew parlamenter ji dest çûne. Herî dawîn mesela berî niha bi dem kirkin piştî Serokê Lijneya Hilbijartinê ya Bilind Taxwînî ragihand û encamên ne ne fermî ragihandin, parlamenterek din ji Partiya Çep ya Kesk derbasî Hudaparê bû mesela. Hudapar hejmara parlamenterên wê bûne çar bi giştî li Batmanê jî ji ber ku ji ser lîsteyê AK Partiyê derbas bûbû kete parlamentoyê. Hejmara parlamenterên Partiya Kesk ji çar kesan dakete sê kesan li Batmanê. Yanî çi kêmasiyên yanî tenê nebûna projeyan bû yan di bangeşeyan de yan di vê em bêjin deh salên dawîn de xetaya mezin çi bû naxwe yanî ya HDP yan jî Partiya Çep ya Keskan ku nekarî dengê Kurdan wergirê yanî. Kekê Azad, sereke evî ku mirov melheze bike Partiya Keskan, HDP û partiyê ku ser navê Kurda hatiye Damezrandin, Tucar namzetê ku nava gel da, namzetê ku nava gel da gelê qebûl kiriye, gelê paristiye nekiriye namzet. Namzet wî her tim derve hatine, her tim jî namzetê wî nava gel da pêşberekî wî tune ye. Carekî namzetê xwe geleke bikare ku nava Kurda da, ku nava pisporê Kurda da derxîne. Geleke serî da bi Kurda ra bikare îtîfaqê çêke. Bi çepê Tirka ra îtîfaq çêkirin, çepê Tirka tamamen Kemalîst e. Tamamen Kemalîst e. Kurd jî Tişta ku Mustafa Kemal, tişta ku Cumhuriyeta Komara Tirkiyeyê ku hatiye serê, anîne serê Kurdan ev ê tane hemî nava hafiza Kurda de heye. Çawa ku tu yekê ku Serok Mesûd Berzanî re bêje dijminî bike, eyî jî bi herî mûşê de bikî namzet, bikî namzet, elbette Kurd divê hesabê pirs bikin. Kurdê miletperwer, Kurdê miletperwer. Eger ku tu Yekê ku nav Hesan Cemal, wekî Cengîz Şandar, wekî Sirrî Sureyya Ender ku nava Kurda de, nava Kurda de rezerv heye heqê van de. Ku tu evan bikî namzet. Yanî di warê bi taybetî destnîşankirina namzetan de hûn dibêjin kêşeyeke berçav hebû û kesên ku hurmetê divê li Kurdan bigirin ew bibûna namzet. Di Partiya Çep ya Keskan de yên ku nebûne hurmet jî negirtine ew kes ji xwe Kurdan jî bersiva vê yekê daye û dibêjin. Wextê me gelekî kêm bû kekê Azad gelekî spas dikim ji bo wan bîr û boçûnên te yên hêja.